سروکی بری بارویا دیاربکر طاهر الچی به چالکین جدا هات به بیرانین چالکین به بیرانین جبر عدلیا دیاربکر دست پیکر و مشکی حتی بر میناره چارلنگ دیاربکر هات دارخستن لبر میناره چارلنگ کو طاهر الچی لی هاتبو کشتن به دنگ طاهر الچی کو لدجی پولیتیکان شر و تندی و زرار دیتنا برمایین دیروکی داخیانی دابو دست پیکر Bu tarihi yapı Anadolu'da örneği tek olan bir eserdir. Savaşa, operasyona ve çatışmaya karşı د مراسم دا سروکی بارویا دیاربکر ناهید ارم بالکشاند که هرچقاس حولدانک تایبت جبو تاریخشنا کشنا طاهر الچی تیداین جی او جی نهیلن که و جنایتی نهینی بمینه devletin aydınlatamayacağı cinayet yoktur. جنایتên ku dewlet nikaribin ronî bikin nînin. Cinayetên ku dewlet ronî nakin hene. Daxwaza Tahîr Elçî heqîqet, dadwerî û birêyên aştiyane çareseriya pirsa Kurd bû. Em ji wek baroya Diyarbekirê heman nirxan diparêzin û di heman rêyê de têkoşîn didin. Bila bêzanîn ku em nahêlin doza kuştina Tahîr Elçî ji rêzê bêdîtin û bê encam bimîne. û em dizanin ji bo çareseriya wan cinayetên ku sed sal tên kirin dikare bi îradeyeke bihêziya siyasî çareser bibe. Em ê her tim bi van zanînan daxwaz û têkoşîna dadveri ve hakikati berdevam bedin. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Sesinin değdiği kara taşlara düşen karanfiller. Hevjina Tahir Elçi Türkan Elçi jî bi gotareka hêstewar balêkişand li ser dadxwazî û aştîxwaziya Tahir Elçi û da zanî ku ew kirnefîlan di kevrên reşta diçinin û her roj hejmara kesên ku doz û daxwaza dadweriyê dikin zêde dibin û li nirxê Tahir Elçi xwedî derdikevin. Devlet de belki Mehmet Emin Aktar jî ji bo Kurdistan 24 da zanî ku Tahir Elçi li hember pergala desthilat daxwaza dadwerî û aştiyê dikir û wê pergalê çawa ku wî qetil kiriye niha jî berpirsên kuştina Elçî diparêze. Gavat biranînê da salvegerê da li Bêdrê dilxemgîniyekî zêdeyê ji bo me hemiya. Tişekî nû li belê ev ya dizanin ki gele em ser piyê xwe bisekirin. Li ber xwe bidin û bidom. Ji bo çi? Ji bo heqîqetê. Ji bo maf û dadê. Tahir sembolekê îro. Ji bo hemû hukûknasê Kurdistanê. Êdî navî sembolek ye, wê sembolê gerem li gor wê, li gor navî wî ji xwe re em bikin wekî meşalekî. Heft sal bi ser kuştina Tahir Elçî da derbas bû. Bi gotina heval û hevreyên wî sefîrê aştiyê heft sal berê li Diyarbekirê li ber mînareya Çarleng hatibû kuştin. Hevalên wî, hogrên wî, nûnerên partiyên siyasî û saziyên sivîl li ser gora wî dubare jê ragotin. Em ê heta ku daxwazê te bi cih bînin têkoşîna te berdewam bikin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.